Nîlofer Rehmanî ew kiça sê salan berî niha qudsiyeta asmaniya Efxanistanê li cem zalaman şikand û boya jineka firokevan ku hezar demjimêran firiye, niha baca zîrekî û pêşengiyê didet. Wê ku xewna zalamekê bi dest anî berdewam dibêjît ji zarokiyê ve xwestiye bibîte firokevan çunkî ew heza babê wê bûye û babê wê neşiyaye bigehîte wê heza xwe. Di şerê Efxanistanê de Nîlofer ya temen 10 salî hêviyek peyda kir. Piştî herifîna Talîban jî Emerîkiyan giringiyeka taybet bi jinan da. Ji ber wê yekê demê ew dibîte 18 sal diçîte rêza hêzên asmaniya welatê xwe. Ku Emerîkiyan 3 milyar û 700 milyon dolar di damezrandinê de xeric kiribûn. Belê demê meşq temam kirî û wêneyê wê bi cilûbergên efsera firokevanî ve belav bûy, gefa kuştinê bû ser wê û malbata wê dest pê kir. Ji wê rojê ve tirs ketiye di dilê Nîloferê de. Heta di demê karkirinê jî de hevkarên wê bi çavekê kerb û kînî ve temaşeyî wê kirine. Sala 2015 Rehmanî ya 25 salî bo wergirtina meşqeka 15 heyvî çûye Wîlayetên Êkgirtî. Li wê rê ji layê Wezareta Derve ya Emerîka ve xelatê jina zîrek ya salê wergirtiye û bûye nimûneyeka bilind bo jinên welatê xwe û ew jinên Emerîkî jî ku di kertê serbazî yê wî welatî de kar dikin. Di demekê kêm de piştî gihiştina wê hêza asmaniya Efxanistanê mûçeyê wê ragirt û gefên ser wê û malbata wê bi berdewamî di zêdebûnê de bûne. Ewa zêde û dilgiran kirî, serbirîna wan jinan bûye ku li bingehekê asmaniya Efxanistanê kar dikirin di heyva rabuhrî de. Ji ber wê yekê jî xirabtir daxuyaniyeka parlamenterekê welatê wê bûye sebaret bi kuştinê. Li şûna şermizarkirin û vekolînê ji wê rûdanê gotibû eger ew jin li mal ban da selamet bin. Piştî wê rûdanê jî Nîlofer biryara xwe ya dawiyê da û heftiya rabuhrî di gel bi dawî hatina meşqê daxwaza penaberiyê li Amerîka kir. Belê generalekê Efxanî bi Emerîkiyan got ku wî mafî nedenê, çunkî li gorî gotina wî ew piştrast e Rehmanî direwan diket û tenê bû wê yekê dibêjît ku gef li ser e da ku mafê penaberiyê wergirît. This is Airlock, go for takeoff, push four. Tirs û gefa berdewam wesa kir, ew jina xelat bi dest ve înay birevît. Vê çendê jî rejbênî û bêhîvîbûn bo kesên hev awaya wê kir bêhîvî û bêumêd bin. Di dîmahî kevdîtin de bêhîvîbûn diyar bû, ewa niha dibînît ku hemî tişt li Efxanistanê berev başiyê naçin, belkî xirabtir dibin. Ji ber wê yekê hewla jinên welatê wê bo bidestanîna xewnên xwe mandîkirineka nezûkî ye. Û baştir wesa ye tenê wekî xewnekê bihêlin û bi dest neyînin. This is Airlock, go for takeoff, push four.